Li gel destpêka aloziyan li taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê, Lijneya Navendî ya Bersivdanê li parêzgeha Helebê hat avakirin. Bi armanca misogerkirina berdewamiya xizmetguzariyên serekî û rêgirtin li xerabûna rewşa mirovî. Lijneyê yekser dest bi karê xwe yê meydanî kir û karûbarên wê ev bûn, Ya yekem gehandina alîkariyên mirovî. Xistina kara firnan û dabînkirina nan bi awayekî birêk û pêk. Ya duyem, rê hatin vekirin, bendên axê hatin rakirin, torên av û elektrîkê hatin sererastkirin. Veguhestina navxweyî hat aktîfkirin û xizmetguzariyên pizîşkî hatin bihêzkirin. Li gel vegera aramî û sekamgiriyê, dawîhatina qonaxa awarte ya karê lijneyê li taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê hat ragihandin. Ku jiyan gav bi gav vegeriya rewşa xwe ya asayî û zêdetirî 90 ji sed ji xelkê vegeriyan malên xwe. Di vê qonaxê de lijneyê ev encam bi dest xistin, rojane zêdetirî 22,000 nan hatin belavkirin. Û firne 24 saetan di kar de bûn, ofîsa posteyê ya Eşrefiyê ji bo pêşkêşkirina xizmetên posteyê û tomarên sivîl hat vekirin. Sê xetên veguhestina navxweyî hatin aktîfkirin, du nexweşxaneyên biçûk û çar klînîkên gerok hatin vekirin. Her wiha ew rêyên ku bi bendên axê an çîmentoyê hatibûn girtin, hatin vekirin. Her wiha Lijneya Bersivdanê di çarçoveya akên xwe yên mîrovî de vegera zêdetirî 25 otobusan. Ku welatiyên me ji herêma Tebqayê vediguhestin cîh û warên wan misoger kir. Ev di çarçoveya hêsankirina vegera aram û bi rûmet a welatiyên me yên sivîl de bû. Li ser bingeha vî awayê serkeftiyê kar. Em îro tekez dikin ku karê Lijneya Bersivdanê. Dê bi heman mekanîzmayan û bi hevahengiya tam bi aliyên pêwendîdar re bajar û herêma Eyn El Erebê Kobanî jî li xwe bigire. Di vê çarçoveyê de em van xalan radigihînin. Ya yekem, îro sibehê karwanek ji 24 kamyonên alîkariyên mîrovî hat şandin. Û karwan ber bi herêma Eyn El Erebê Kobanî ve bi rê ket û niha li ber deriyê bajêr e. Karwan madeyên xwarinê, alîkariyên mîrovî û dermanên serekî li xwe digire. Wekî me behs kir, karwan niha li ber deriyê van herêman e. Ya duyem, hemû rêveberiyên xizmetguzariyê hatin erkdarkirin û hemû hewlên pêwîst tên dayîn. Ji bo dabînkirina pêdiviyên bajarê Eyn El Erebê Kobanî di çarçoveya planeke berfireh a bersivdanê de. Ya sêyem, bi hevahengiya li gel desteya operasyonên leşkerî vekirina korîdorên mîrovî hat ragihandin. Korîdora yekem bi parêzgeha Helebê re li nêzîkî gundê Nûr Elî li ser rêya Mfor û korîdora duyem bi parêzgeha Hesekê re li ser rêya Reqayê li nêzîkî gundê Til Berarê ye. Ji bo hêsankirina çûnûhatina sivîlan û misogerkirina derketina ewle ji bo kesên ku bixwazin. Her wiha ji bo gihandina alîkariyên mirovî yên pêwîst. Ya çarem, em bi awayekî teqez piştrast dikin ku bajarê Eyn El Erebê Kobanî ne di bin dorpêçê de ye û tiştê ku berevajî vê tê belavkirin ji rastiyê dûr e. Û rewşa ewlekarî û xizmetguzariyê di bin çavdêriyeke berdewam de ye.